Merhaba, eme îro romannivîsa Mehmet Uzun a pirtûkaviya bi navê Rojek ji rojên Evdalê Zênikê bixwînin. Bi rastî min ew pirtûka xwand. Di nav pirtûkê de tiştên bala min kişandibûn. Ez dixwazim bi we re parve bikim. Mehmet Uzun rojek ji rojên Evdalê Zênikê. Sala par wê çaxê ez Evdalê Zênikê bûm. Ez şaîrê dinê bûm, şalûrê erdê bûm. Bilbilê ber perê rojê bûm. Dengbêjê mîrekî welatê Kurdan bûm. Di hudûdê Ecem de rûniştî bûm. Mêrekî çê bûm. Sivarê hespê bûm. Aşiqê pelê gulê bûm. Gotina min a davîn ew e. Umrê çûyî we nagere. Rizqê çûyî nayê dewsê. Dewr û dewrana bihûrî bi eynî rengî li me ve nagere. Avaz û alana dengê windabûyî rengareng e. Hin tiştan di nav pirtûka Mehmet Uzun bi navê Rojek ji rojên Evdalê Zênikê derbas dibe. Ez dixwazim ji we re bixwînim. Her teyr bi refê xwe re difire. Mêr dimire, nav dimîne. Ga dimire, çerm dimîne. Giya di bin keviran de namîne, hêşin dibe. Ma kesî dîtiye ku bar çûye ber kerê. Ew kesê ku negot û kir şêr e. Yê got û kir mêr e. Yê got û nekir keremêr e. Neketibûn nav konên xwe yên reş û nebûbûn hevalên xewa xweş. Xwîn bi xwînê naye şuştin. Tu dê hûr binêrî, kûr binêrî û dûr binêrî. Nîşanê baranê babû, nîşanê mirinê tabû. Kurmê darê ji darê nebe, zevala darê nîne. Yani kurmê darê ji darê nebe, zirar nade darê. Ya bi davîn ez bi xêr hûn bi silamet gotina min çû deştê, dê û bavê hazir û guhdaran çûn bi hûştê.